پشتی راگهاندنا انجامên hilbijartinên Tirkiye û serketina Partiya Deshilatdar, Partiya Geş û Pêdanê, grûpên çekdar wek diyarkirina şabûn û kêfxweşiyên xwe di serkeftina Partiya Serokê Tirkiye Erdogan gule di esmanan da berdan û rewşeke tevliheviyê li navenda bajêr û gund û navçeyên Efrînê çêkirin. Li gor welatiyên Efrînê ku şeva duşemê 24 meha Hezîranê û bi taybet piştî ku Partiya Deshilatdar li Tirkiye pila yekem bi destxwe xist, grûpên çekdar rewşeke tevliheviyê li gund û bajarê Efrînê bi guleberdanê çêkirin. Malbatek Efrînê ji arkêra ragihand, dema fîşek hatin teqandin, rewşeke tirsê li cem wan û xelkê Efrînê çêbûn. Ji ber ku hejmarek mezin ji fîşekan hatin avêtin. Laliyekî din beriya ku encamên hilbijartinin werin eşkerekirin, li hin gundan grûpên çekdar hewildan bi zora çekan xelkê gundan daxînin kolanan. Da ku piştevaniya Erdogan bikin, û li gor zanyariyên arkê ku xelk razî nebûn dakefin kolanan. Ji derên xwecehî eşkere dikin ku di encama gulebarana duh de hin welatî birîndar bûne, lê ta niha navên wan nehatine eşkerekirin. Herwiha tirsek mezin kete dilê xelkê de. Ji destpêka derbasbûna grûpên çekdar ji nava Efrînê û her demekê kêfxweşiya xwe di kontrolkirina Efrînê didin diyarkirin û berpirsên wan dibêjin rasta wan xotaya Rojhilat derdan, lê Efrîn bi destxwe xistin. û siyasetmedarên Kurd dibêjin pêwîst e ew fîşekên ku duh hatine avêtin ji bo berevaniya Dereyê ku ketiye bin tank û topên rejîma Esedê bi hatiban bikar anîn.